Hedîsa Qudsî ew e ku Rebbil Alemînî ya gotî, Rebbil Alemîn bêjîtin û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji Rebbil Alemînî ver digêrîtin. Evê hedîsa her gelî misilmana hindî ya mezin e. Yekî ji selefê di vê ummetê wextê dixînîtin vê hedîsa he dikevîte ser çûkê dixwe. Ebû Îdrîsê Xewlanî Xwedê jê razî bîtin ji ber ezameta vê hedîsa he xwe nagirîtin û dikevîte ser çûkê dixwe. Vê hedîsê de Rebbil Alemîn dibêjîtin, Ya ibadî innî herremtu zulme ala nefsî ve cealtuhu beynekum muherrema fela tezalemû. Rebbil Alemîn gazî mexlûqatê xwe diketin, gazî mirova hemiya diketin û ecinna ya ibadî ey ebdêt min hemî ebdêt Rebbil Alemînî ne vêtin û nevêtin ubudiyeta am ser hemiya ya sepandiye û hemî vêt nevêtin yê li bin deselata Rebbil Alemînî bi kafir û bisilmana ve hemî ebdêt Rebbil Alemîn e û roja qiyametê dê zivir neve ber destêt Rebbil Alemînî. Rebbil Alemîn gazî dikete me ya îbadî gelî ebdêt min min zulm ya li ser nefsa xwe heram kirî. Yanî Rebbil Alemînî şiyanê tey zulmê li me biketin bes haşey Rebbil Alemînî haşey Rebbil Alemînî zulmê biketin. Rebbil Alemîn zulmê naketin ebeden çi kesekî. Rebbil Alemînê Xudan şiyan e bê ku em xeletiyê jî bikeyn Rebbil Alemîn zulmê li me biketin bes Rebbil Alemîn vê çende he naketin. Rebbil Alemînî gotî ve cealtuhu beynekum muharrema min ser hewe jî ya heram kirî. Min ser hewe jî ya heram kirî vêca hîn zulmê li êku du neken. Heram e însan zulmê li êku du biketin çi ev zulma he navbeyna te û Rebbil Alemînî bîtin tu zulmê nefsa xwe bikey bikirina guneha yan jî navbeyna te û kesekê dî bîtin tu zulmê lê bikey tu heqê wî bixwî û tu mafê wî bixwî û nedeyê ev he zulm e û Rebbil Alemînî ya ser me heram kirî. Hindî kes zulm e roja qiyametê tariyatî ne. Ez-zulmu zulumatun yewmel qiyameh dê însan ser pira sîratê kevîte tariyatiyê de û nabînî tu dê kevîte agirê cehennemê de sera wê zulma diketin eger însanî mafê êkî xal bîtin bila hêşta ev bike dunyayê de bila heqê wî bû bizivirîn teve. Helwesa Rebbil Alemînî got vê hedîsê de Ya ibadî kullukum dallun illa men hedeytuhu festehdûnî ehdikum. Rebbil Alemîn bêjtin gelî mirova hîn hemî serda çûyne hîn hemî di rê berzene fi'len jî eger Rebbil Alemîn nebîtin berê însanî bidete hîdayetê însan nizanîtin kanê ji kî ve hatiye û dê berev kî ve çîtin muhîma wî di vê dunyayê de çi ye. Eger Rebbil Alemînî ev pêxemberê te dirêjiya vî zamanê borî hemiyê pêxember nevrê kiriban ev hîdayeta he ku Qur'ane nevrê kiriba û eva hebû me rûn nekiriba ku em bo çi hatîne xelqkirin û me misteqbelekê heydê çînê li roja qiyametê însanî ev he nedizanî. Ev meslehetê di vî dînê heye pîroz de hey eger Rebbil Alemînî bo me nîşan nedaba nîşan me nedaba me nedizanî em ser hel nedibûyîn. Ji ber hindê Rebbil Alemîn bêjîtin hîn hemî di ser de çûyîne û tu rê berzene îlla ew nebîtin yê min hîdayeta wî day festehdûnî ehdîkum hîn daxwaza hîdayetê ji min bikin ez dê hewe hîdayet înim. Geleka giring e gelê misilman ev dua he dua hîdayetê û nîmeteka geleka mezin e jî hîdayet ji ber hindê berî xwarin û vexwarinê û berî kirine bera cilkî û tiştê diyê dinyayê hatiye behskirin. Çunkî piştî hingî de Rebbil Alemîn bêjîtin Ya ibadî gelî ebdêt min kullukum cai'un illa men et'amtuhu festat'imuni ut'imkum. Hîn hemî dibirsîne. İlla ew nebîtin yê min rizqê wî day vêca hîn daxwaza rizqê ji me bikin. Piştî hingî Rebbil Alemîn bêjîtin Ya ibadî kullukum arîn illa men kesewtuhu festeksuni eksukum. Hîn hemî tirîsin illa ew nebîtin yê min cilik kiriye ber daxwaza cilkî ji me bikin ez dê cilkî keme ber hewe. Yani Rebbil Alemîn feqîriyê nahêlîtin eger însan duayê ji Rebbil Alemînî bi tinê biketin. Belê gelî bisilmana di vê hedîsê de di van birgê te de Rebbil Alemînî bi ewlîka behsê hîdayetê kir piştî hingî xalin û vexanê piştî hingî cilkî însan pitirî xalinê vexalinê û ji cilkî ji wê pêtivîtir ku hîdayeta destpêkê ya behs kirî însan ji bîr neketin daîmen dua hîdayetê bi xwe ji Rebbil Alemînî biketin. Bîra xwe li hindê bîn teve ev nîmeta heya mezin gelek kes ev kes ser hîdayetê nîne. Ji kafira bigire bara pitirê kafirin û van mexlûqatê ser riyê erdî mirova tu ev dike bisilman Rebbil Alemîn hîdayeta te day bo vê îslama he şukra Rebbil Alemînî bike. Taetê Rebbil Alemînî bike bi emel şukra Rebbil Alemînî bike. Da Rabbel Alemin vê hîdayeta he, vê ni'meta he berdewam ser te betin û te heta digehîn te mirinê jî ser vê hîdayeta he bî. Û ev kesê ku ser hîdayetê niye, ev kesê ku tûşî xeletiya û guneha dibîtin Rabbel Aleminê dibêjte te Festehdûnî ehdîkum daxwaza hîdayetê ji min bike. Gelek kesê te ev bike dê gelek rêka girine ber, gelek hez kin gunehê pêlin, gelek hez kin ku şûlêt xelet nekin. Dibêjin em neşêyne nefsa xwe û duayê ji bîr kirî. Hîdayeta li def Rebbil Alemînî ji wî teleb ke dê te bi hîdayetê nîtin. Eger tu bi hîdayet jî hatbî dê hêşta hîdayeta te zêde ketin û îmana te zêde ketin. Dê bîye kesê ji wan kesa evê salihê di roja qiyametê ev hîdayete he faydê te diketin bi heştê.